Tîma Keskûsor Amedspor ku şeş hefte ne li mala xwe û li derve jî serkeftin li ser serkeftinê bi dest dixe, amadekariyên xwe vê carê ji bo deplasmana Adanasporê dike. Amedspor ku bi 25 puanan di Lîga Yekemîn a Tirkiyeyê de di rêza heftan de cî digire, ger roja Yekşemê ji Adanasporê bibe û sê puanan bi dest bixe, ew ê di rêza pêncemîn a lîgê de cî bigire. Biz maç maç bakıyoruz. Şu an Adana maçı. Em pêşbirk bi pêşbirk diçin. Niha tekane armanca me pêşbirka Amedsporê ye. Înşallah em ê ji wê derê encameke baş bistînin û cihê xwe qayimtir bikin. Kîjan pêşbir bibe bila bibe girîng e. Pêşbirkek hêsan nîne. Hemû pêşbirk zehmet in. Wê rojê li sehayê tîma ku têdikoşe serkeftinê dixwaze û di nava hewldaneke mezin de ye bi awayekî qezenc dike. Adana jî dê bibe yek ji wan pêşbirkên herî zehmet ji bo me. Em ê têkoşîneke baş bidin. Tîma rikaber gelek têkoşer e. Divê em jî li hemberî wê têkoşîneke baştir bidin. Li gorî rêveberên Amedsporê di heyama yekemîn a lîgê de tenê yek armanceke wan heye. Li derve birina ji Adanasporê û li mala xwe jî şikandina Ankaragucuyê. Ger Amedspor ji van her du tîman bibe, wê çaxê dikeve rêza playoffê. Ji bo îdiaya me ku em bidin dewamkirin, bidin domandin, lazim e em her du pêşbirkê xwe bistînin. Bê navber jî haziriyê me dewam dikin. Ez bawer im em ê bi ser kevin. Amedsporê heta niha 17 pêşbirk kirine. Ji van pêşbirkan şeş caran bi ser ketiye, heft caran wek hev maye û çar caran jî winda kiriye. Bi hatina rahêner Servet Çetîn, Amedsporê heta niha tu pêşbirkek wenda nekiriye. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.